Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavendan uçuyana radyo denge gelden başkodarın heja ürü hecdeye kanun 2024 çarşamba Brüksel'e saat 8 devam edildi. Hemen uçuya serisi ve peşkeş bir kendemde mazadi araya berapoya. Bu topan erişi günden spikerin arteş atırka adagirker uçetin ve biçeken giran o topan günden el iselim navçe sülike toparan diken her ruha günde el suan yakudike ve rojavaya bajara giri spiji biçeken giran hedef girdi. Çeteyin devleti atıkada girker jidu aliyan ve erişi bendava tişrine giren komen çeteyin gireday devleti atıkada girker şevidin jidu aliyan ve erişi bendava tişrine giren şervanan bersveke tüntan çeteyin kujaliye başvuruya tişrine ve berbe bendava ve dahatın uyen jaliye sekene ve erişti giren. Pişti şereke dejvar ku nezi du saatan ajot şervanan erişi çeteyan abı pişkiriya balafren çek barkiri yem bemru tek birin. Ajali edin ve jiçetin devlet atıkada gitker carek edin erişi istasyona ceylane ya günde elkeyf alıtıl temire girin. Çeteyan bereji erişkiri bunu elektrika hereme bir tamamı kutbu bu pişti hat tamir girin çeteyan carek edin erişkirin o halki hereme de tarihtiye deştin. Fermandariya kişiye hezen Suriye Demokratik Kasede tekiller erişen devlet atır ku çeteyin ve dahuyan yekda. Kasede de şankir ku Suriye derbas peyvajeke nu buya uha god. Dereveberiya Şamede dest guhert u ne diyare ve proje Paşeroja Suriye çağvere xizkirin. Devlet atırkadayı kerbi salana erişe herememe yen bakuruşatı Suriye'dike. Peşçiki bu çeteyin xoremin biştagir kerbi hemut teknika xwe berê xwe da bendava tişîn û pira qere qozaqî lê li bendana berxwedana destaniya şervanên me qelibîn di şeregiran ên 5 rojan de ev êriş tevahî hatin şikandin qesîdê ragihand ku dewleta Tirk amadekariya êrişeke mezin alîser Kobanê dike û ev peyamda dewleta Tirk ji bo dagirkirina Kobanê hejmareke mezin leşkerî û çeteyên xwe di rewşeke amade de girtiye yên ku digotin Kobanê ket vaye wê bikeve îro berê çeteyên xwe didin Kobanê cîhan tevahî dizane we qesîde bi hemû meclisên xwe hêzeke rewaye li dijî Daişê şereke pir dijwar da meşandin û heta niha ev têkoşîna me didome. Devleta Tirk ji bo tola Daişê rake êrişî herêmên me dike. Lê çawa Kobanê bû destpêka tirnekirina Daişê wê ji bo Erdogan ji bibe destpêka têkçûnê. Şervanên azadiye û gelê me yê bi rûmet wê dersek dîrokî bidin Erdogan û çeteyên wê. Fermandariya giştiya Qasîdê herî da wê evban kir. Divê tevahiya gelê me xeteriya heyî bibîne en ruhê seferberiyê tevbigere. Ji bo mezinkirina berxwedana rûmetê di serî de ciwanên Kurd û Ereb tevlî Qasîdê bibin. Wek Qasîdê em bank bi tevihê gelên herêmê rûşata navîn cîhanê hevalbend şoreşger mirovên demokrat û azadîxwaz dikin ku li rex gelê Kobanê û Qasîdê cih bigirin û em bi hev re rihê yekê mijdarê zindî bikin. Helîn Ümit got Kurd divê çeperên xwe baş biparêzin. Endamê Komîteya Navendiya PKK Helîn Ümit beşdarî bernameyeke Taybet a Medya Haber TV bû bibîr xist ku li Sûriye bûyer gelekî bi lez diqewîmin. Bêguman hilweşîna dewleta Sûriye ve bandorê li tevahiya herêmê bike. Rejima Sûriye nêzî 12 salan ji alî hin hezên ve hêzên ve li ser piyan hatiye iştin. Eger ne piştgiriya devr ve bûya wê zûde hilweşiya. Bêguman her hêzek ku dixwaze li ser civakê xwedî bandor be divê bi civakan re li hev be. Rejima Esad tucaran
daxwazên civakan li ber çavan negirt. Hêlên Ümit Anîzman ku divê Sûriye demokratîk bibe û wiha dewam dike. Di hilweşîna Sûriyeyê pirsgirêka bingehîn ew bû ku xwe demokratîk bike. Bi teknîkên cuda, baweriyên cuda, bi komên cuda yên bi hevrê dijiyan nekarî sîstemeke demokratîk ava bike. Sûriye xwe di dewlemendiyeke mezina civakî ye. Divê hevsengiya wekheviyê werê bidestxistin. Eger desthilatdarî xwe bispêre aliyeke bi tenê nikare li ser biyan bimîne. Niha li Sûriyeyê nû nîqaş tê nekirin. Dibêjin desthilatdariya Elewî çû, desthilatdariya Sûnî hate serkar û azadî pêkat. Penaseya azadiyê penaseyeke welatê hêsan nîne. Tenê biguhertina desthilatdariyê demokrasî nayê welat. Pêwîst e sîstemeke demokratîkî pê avakirin hemû gel bi hev re çanda jiyanê ava bikin xwe bigihînin neteweya demokratîk. Lê em dibînin ku nîqaşên niha li Sûriyeyê tê nekirin di vê çarçoveyê de nîne. Mazlum Abdî ji bo Kobanê pêşniyara herêmekê bêyî leşkeran kir. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriye Demokratîk Qasîde Mazlum Abdî li ser medya dijîtal daxuyaniyek de û got em di soziya xwe ya bi agîrbesteke berfireh ya li Sûriyê didomînin. Di heman demê de em amade ne li Kobanê pêşniyara avakirina herêmekê bêyî leşkeran bikin. Mazlum Abdî wiha dewam dike. Em biryardariya xwe ya ji bo pêkanina agîrbesteke berfireh ya li seranserê Sûriyê careke din diyar dikin. Di vê çarçoveyê de em amade ne li Kobanê careke din bi belavkirina hêzên ewlehiyê dibin çavdêrî û hebûna Amerîkadê ji bo avakirina herêmekê bêyî leşkeran pêşniyar bikin. Ev hewldan armanc dike bû fikarên ewlehiyê yên Tirkiye ji holê rake û li herêmê aramiya mayî de pêk bîne. Anala Bokun got Kobanê li hemberî Daişê sembola têkoşîna Kurdên qehreman e. Wezîrê Karî Derve ya Almanyayê Annalena Baerbock diyar kir ku Kobanê li dijî çeteyên Daişê sembola têkoşîna Kurdên qehreman e û got dewleta Tirk krîza Sûriye kûr dike. Ev ji parastina ewlehiya xaka Sûriye berpirsyar e û divê berpirsyariya xwe ne ji bo dagirkirinê ji bo aramî û aştiyê bîne. Anala Baerbock li ser rûpela xwe ya fermiya X'ê destşan kir ku bajarê Kobanê sembola têkoşîna Kurdên qehreman ya li dijî çeteyên Daişê ye. Anala Baerbock dewleta Tirka dagirker jî şiyar kir ku êrişên xwe rawasîne ewlehî û aştiya xaka Sûriyê biparêze. Nöbeta li Sînûrê Qamişloyê didome çareserînê îmrariyê çalakiya nöbeta ya li ser Sînûrên Sêbîna Mêrdînê û Qamişloyê li dijî êrişên dewleta Tirk hatiye destpêkirin di roja pêncan de didome. Şandeyên ji Sêrtê hatine niha piştgiriya nöbetê dikin. Hevserokê bajarê Sêrtê Dem Partiyê Eşref Çetin axaftinê kir û got me îro Sêrtê piştgiriya çalakiya nöbetê kir. Em ji vir piştgiriya gelê Rojava dikin. Çetin Anîzman ku divê Tirkiye bi rêveberiya xwe ser re hevdîtinan pêk bîne û balkişan servan xalan. Em wek partî dibêjin ku gelê Kurd ji bo müzakere û aştiya amade ye. Ma heger yên Filîstînê xweş ku birayê me yên Misliman bin yên li Rojava çine. Gelek tişt hene ku divê bêne gotin li em dixwazin êdî derdê gelê Kurd bêzanîn. Parlamenterê Bitliseyê Dem Partiyê Hüseyin Olan jî diyar kir ku pirsgirêka Kurd ve bi şer nê çareserkirin wiha xwebî. Pirsgirêka Kurd êdî bûye pirsgirêkeke navnetewî. Madem em bi hev re dijîn divê mafên gelê Kurd jî hebin û nasameyê wê bêzan nasîn. Em bank dewletê dikin. Pirsgirêka Kurd bi şer nayê çareserkirin. Rê diyar e İmraliye. Li ser çeteyê hatî kuştin qarta Wezareta Karên Hundirê Tirk derket dewleta Tirka dagirker komên çeteyên girêdayî wê bi rojanê êrişî herêma bendava tişrînê dikin. Çeteyan ji bejahî ve êrişê dagirkeriyê dikin dewleta Tirka dagirker ji bi balafirên pê mirov ji hawayê êrişê dike. Hêzên Sûriye Demokratîk Qasîde YPG bersivên tund didin êrîşan û hemû êrişên dewleta Tirka dagirker û çeteyê wê têk birin. Di encama şer de zêdeyî sed çeteyan hat kuştin. Qasîde ragihan ku cenazeyê çeteyeke ku hat kuştin
Ketiye deste hezyen wan ubud nasame li ser çete derketiye hareketin tekliya devlet atırkada girker û çeteyan eşkere kiriye. Nasameya parastana demki ya valitiya Hatay ya wazirde kare hündür atirk li ser çeteye binavê Melik Arabi hatiye dîtin. Çeteye devlet atırkada girker abina ve Melik Arabi bi vê nasameya di berîka xwe de beşdarî êrişên devlet atırkada girker bûye. Çete dişere doğde jihela hezen kasede ve hatiye kuştun u cenazeye ve kete desti şervanın kasede de legerina serçede de hatidik ve ev le Türkiye maye ve belge ali ser derke jicarik edin eşkere bu ku devlet atırkada girker çava çete andı pareze u xadi derdikere. Telegodan cemem çeserisi ve peşkeşkerin ana hatırı ödemiş. Endama Komiteya Navendiya PKK Helin Ümit Tevli Bernameye Teybet Amedya Haber TV bu. Onun açtığı bu gündem etrafında böyle bir belirttiğimiz çerçevede bir tartışma var. Fakat 23 Ekim tarihinde Önder Apo ile yapılan görüşmede iki mesaj öne çıktı. Kamuoyuna da bunlar paylaşıldı en son. Ters yüz eden bir şey var, yani bir durum var yani. Bunun doğru anlaşılması lazım. Bir, gerçekten Önder Apo kimdir? Niye İmralı soykırım cezaevinde ya soykırım merkezinde tutuluyor? Pergala 40 işkence yalı serre berapor pekte u tek koşral dici tecda giran kiri hevditina ku te payim breber apore pekpe rojevani kaşen ku dinaven davide İmralı'ye heye bevajuya daviyalı ser Suriye pişti hilveşandına rejima Esad helvesta gele kurdu hezen rızgarya Kurdistan'e dici erişen ku liser rojavaya Kurdistan'e despekirin bandora siyaseta İsrail'e ruşlata navin van mijaran u mijarendin en rojeve endame Komiteya Navendiya PKK Helin Ümit Bernameye Teybet de dinirxine u bersiva pirsen rojnavavan Serdar Erendi de. Parçalama üzerine değildi ki. Suriye parçalanmasın diye kendince, kendi çizgisinde o da değil mi bir tutum sergiledi. Bazı güçlere dayanmak istedi. Rusya'ya, İran'a dayanmak. Bernameye Teybet, İru Liguridama Brüksel saat 4'da Husahan, Liguridama Ahmet'e saat 16'da Husahan de radyoya denge geldi, hündikarın godari biken. Diyoruz. Fakat yani neye dayalı olarak istiyorsun? Yani hangi ilkelere dayalı olarak Suriye bütünlüğü sağlanacak? Rehaval Egit Sala 1956 li bajarê Farxînê hata rûdinê. Sala 1977 birêberiya hawayê hemdem mazlûm dovan li bajarê Batmanê nastarê tekoşîna me bû. Di tekoşîna rizgariya Netawa Kurdistan de barekî mezin da ser mileyên xwe. Direfên pêşemîn yên tekoşîna me aberxwedana çekdarî de ku mêjûya fazdeyê Tabaxê sala 1984 dest pê kir xwarêz kir. Roja 28 Adara sala 1986 di şerekî li dijî ordiya faşîsta Komara Türk de berxwedanekê gelekî mezin li pêşiya çavan dameşandin û tevlî karwanên şehîdên bêmirin bû. Lidayı besemen ale, lidayı besemen ale, nali bera ne dermane.